Noke li sinorê bajarê Mosilê rêjeka zor ya zaroyan kar diken û xazxazokiyê diken li ser cadên giştî. Ev zaroye zorbey wan xelkê aliyê rastê ne û noke li aliyê çepê akincî bûyne û dîsan piraniya wan babê wan hatiye kuştin yan bi sedema burdumana firokan li ser Mosilê yan jî bi destên çekdarên DAIŞ hatiye sêdaredan. Em çûne maleka din û me kirê kir. Bavê min rabû telefona mamê min kir heta zanibe çi heye çi nîne. Ji nişka ve DAIŞ ser mala me girt, bavê min bi ser erdê re kişand û li ber derî kuşt. Em li aliyê rastê bûn, em hatin rizgarkirin û niha li aliyê çepê bi cî bûne, bavê min miriye û perê me tune ye û ez nikarim kar bikim. Her wesa ev zaroye xweziyar in wekû hemû zaroyan li qutabxanan bixwînin û ayîndekê baş bi xwe ava bikin, belê ji ber hejariyê û nebûna semyanekî neçar in kar bikin. Ez têm vêre kilînsan difirûşim da ku xerciyên rojane derbêxim û bavê min yê nexweş e nikarî kar biket. Ez jî neşêm dewamê li xwendingehê bikem. Ez hez dikem belê neşêm wekî hemî xwendkaran. Ji layekê dî ve Faris Hazim berpirsê Fon Grop yê rewşenbîrî û hunerî diyar ket ku ew yê hewlên cidî den ji bo avakirina êtîmxanekê ji bo zaroyên Mosilê. العدد حقيقة بسبب الظروف. Bi rastî ji ber barûdoxê niha bajarê Mûsilê tê de diboritin jimare berew zêdebûnê ye. Li destpêkê me projeyê xwe bo 4000 zarokan dabîn kiribû. Eger 200 yan 300 zêde ban, belê ji ber berdewamiya barûdoxê nexweş ji 5000 zarokan boriye û bît zêdetir bitin. Ev proje projeyekê mirovayetî ye û em dê hemî êtîman kom keyn bê ciyawaziya ol û netewe. Her wesa navbirî diyar ket ku rewşa zaroyên êtîm li Mosilê di metirsiyeka gelek mezin de ye û bazirganî pê tête kirin. ووصل الحد. Noke gehiştiye ew ê radeyê ku zarokê Mûsilê tête firotin bi 5 milyona. Bi goreyî barûdoxê wî yê tenduristî û tête revandin bi rêka torên esaba hinek dihêne firotin bo xwedankirinê û hinek ji bo mebestên seksî û hinek bo firotina endamên leşêwan. Piştî operasyona bajarê Mosilê bi kotayî hatî niha rêjeka zor ya zaroyên karker ketîne ser cadên bajarê Mosilê. Dihête zanîn ku zorbey evan zaroyan êtîm in. Kawa Umer Dengê Amerîka, Mosil.